Termê du ciwanên Rojavayê Kurdistanê ku di bûyereke trafîkê de li welatê Kroatya canê xwe ji dest dan, gihiştin welat. Bi hêsran û dilekî xemgîn, malbata Brahîm û dost û hevalên wî li bajarê Dirbêsiyê pêşwaziya wî kirin û li goristana bajêr hat veşartin. Bavê Brahîm dibêje ku wî kurê xwe bi mebesta xwendinê şandibû Ewropayê, ne ji bo wî kar bike. Lê nizanîbû ku qederek reş pêş wî ye. Xwendin nema, wî derxistî ji bo ilim. Ne ji bo kar ew şandibû. Zarokê xwe tev ne ji bo kar. Wa birê wînî mezin jî şandibûm ne ji bo kar şandî. Min got bixwînin, ilim bixwînin. Hûn rokê hûn bên fêdeyekê li vî welatê xwe bikin. Ji bo wilo bû. Di 22 ê Adarê de Bûyera trafîkê rû da. Di encamê de çar welatiyên Rojava bûn qurbaniyên bûyerê û bo çend rojan li nexweşxaneyên Kroatyayê man. Piştî destwerdana Serok Barzanî û Serokwezîrê Hikûmeta Herêmê Mesrûr Barzanî karîn termê qurbaniyan bînin Başûrê Kurdistanê. Kesûkar û hevalên Brahîm amaje bi rola Herêma Kurdistanê kirin ku karîn termê qurbaniyan ji Kroatyayê derxînin û bo Rojavayê Kurdistanê bişînin. Bi rastî yanî gelek zehmetî dîtin û gelek hewl dan ku cenazetê xwe, termê xwe bînin Rojava lê nikarîbûn. Lê em spasiya Herêma Kurdistanê dikin, em spasiya cenabê Serok Mesûd Berzanî dikin, em spasiya cenabê Serok Mesrûr Berzanî dikir ku ev tişt dan ser xwe û bi alîkariya Herêma Kurdistanê cenazetê her çar xorta gihaşt Herêma Kurdistanê. Termê du kesan li Başûrê Kurdistanê hatin veşartin ji ber ku malbatên wan li wir in. Her wiha termê du kesan derbasî Rojava bûn û li Dêrikê û Dirbêsiyê bi axê hatin spartin. Ji destpêka krîza Sûriyê ve û ta roja îro bi dehan kes li ser rêka penaberiyê canê xwe ji dest dane. Piraniya wan ciwanên welat in. Ekrem Salih Kurdistan 24. Dirbêsiyê.